Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji vê Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama na yasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 87. Ka Rabbê alemê çi ji me re dibêje, çi emr û fermana li me dike, çi agahiya didê me, em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huwa. Allah ew e ku ji wî pê ve tu îlah nînin. Allahu Allah la ilahe nînin tu îlahekî ku em jê re ebdîtiyê bikin. Heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê em bidinê da tu kes nîne illallah. Ji Allah pê ve îlla huwe ji wî pê ve. Allah ew e ku la îlahe îlla huwa ji wî pê ve tu îleh nînin. Yanî îlehtî, qanûnçêkirin, hakimiyet, rêveberî, teşrî, emirkirin û fermankirin ji Allah tenê re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Ji xeyrî Allah ê ku dawa îlehtiyê dikin zehf in. Ji xeyrî Allah însan însan ne weke xwe dikine îlahê xwe û ji wan re taat û teslîmiyetê dikin. Êdî divê ku em ji Allah pê ve ti kesî nekine îlahê xwe. Ti qanûn û nîzamê kê li xwe qebûl bikê, emr û fermanê kê tu jê re îtaatê bikê, mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rebbê xwe, tu jê re îbadet dikê. Ha ew Allah la yecme'ennekum wê muheqeq we kom bike yê we bicivênê îla yewmil qiyametî di roja qiyametê de ew roj go la reybe fîhî ti şek û şube tê de tune ya. Wa men esdequ minallahî hedîsa Ma ji Allah rasttir ê go gotinê wî rasttir bê ma kî heye? Yanî ti kes nîne ji Allah pêştir ti kesî ku gotinê wî rast nînin. Ma kî heye? Yanî ji Allah pê ve hedîs yanî gotinê ti kesî rasttir nînin. Di herba Uhudê de gelek munafiq vegeriyan. Li meydana herbê dev ji herbê berdan bi mislimanan re hatibûn divê ku bi kafiran re herb kiribana. Munafiq in wa divê xwe digot me îman aniye. Ê wekî got te îman aniye de kerem ka pêxember û sehabiyê xwe derketine herbê de tu jî kerem kin werin. Hatin jî lê vegeran. Piştî ku vegeriyan mislimana derheqê wa de bûne du beş, bûne du firqa. Hineka ku wela me wa bikuşin. Çima dev ji me berdan, çima ji me qut bûn? Hineka jî gona welam wa nakuşin. Di derheqê vê de Allah Teala şiyan got fema lekum ev çi bi we bûye? Çi li we qewimiye got fil munafiqîne di derheqê munafiqa de fîeteynî hûn bûne du beş, hûn bûne du firqa. Hinek ji we dibe em ê wa kujin. Çima xayintî li me kirin? Hinek ji we dibê na welam wan nakujin. Yanî ji bo çi hûn derheqê va de hûn bûne du firqa? Wallahu erkesehum. Allah Teala wa vegerand. Bi sebeb çi? Bîma kesebû, bi sebeb wê kafirtiya ku kirin û bi sebeb wan gunih û bêemriyê ku dikirin. Yaw kafir bûn. Yanî ma kafir wê çilo alîkariya we kin? Yanî gelî mislimanan hûn dibê ma çima va munafiqa hat di nîvê rê de ji xayintîn me kirin û dev ji me qeriyan û em hiştin. Yaw ma kafir in ma kafir hûn çi hêviyê ji kafira dikin? Yanî wê kafir çilo alîkariya we bikin? Allah Teala bi sebeb vê kafirtiya wan wa vegerand. Eturidûne qey hûn dixwazin en tehtedû en tehdû men azallallahu ê ku Allah Teala wî ji rê derxistiye wî biriye dalaletê qey hûn dixwazin wa hîdayet bikin. Na hîdayet ne di destê we de ya. Van kesa hîdayet heq nekiriya. Allah Teala jî wa biriye dalaletê hûn nikarin wan hîdayet bikin. Wa men yudlilillahu kesê ku Allah wî bibe dalaletê felen tecide lehu sebîla tu ti rêkê nabînî ku tu wî bêne hîdayetê. Ha weddu evan kafira dixwazin evan munafiqa dixwazin lew tekfurûne ku hûn jî bibine kafir. Kema keferû, bê çawa ew bûne kafir ev munafiq dixwazin ku hûn jî bibine kafir. Fetekûnû sewaen, fetekûnûne sewaen, îdî hûn bibine weke hev. Yanî van munafiqa dixwazin ku hûn jî weke wa bibine kafir, da hûn bibine yek. Îdî ev kafir ji bo ku dixwazin ku hûn jî weke wa bibine kafir, naxwe fela tettexîzû mînhum ewlîyaa. Van kafira yekî ji wan jî ji xwe re nekine serok û mezin. Îş û karê xwe nespêrine wa. Hevsarê xwe, dîreqsonê xwe, qumanda xwe nekine destê kafira de. Lewra kafir dixwazin ku hûn jî weke wa bibine kafir. Îro dewletê Rojhilata Navîn çi kirine? Muxalefetê vê ayetê dikin. Van dewletê Rojhilata Navîn çûne kafirê Ewropa, Amerîka û Îsraîl kirine serok û mezinê xwe. Di bin natoa wa de ne. Qanûnê wa, laîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa anîne nav xwe de. Amerîka û Îsraîl, Ewropa dewletê kafira çi ji wa bixwazin biya wa dikin. Yaw Allah Teala me hişyar dike ji 1400 sal berê ve me hişyar dike. Divê evan kafira jî dixwazin ku win weke wa bibine kafir. Wa negine serok û mezinê xwe. Win wa bikine serok û mezinê xwe yê we jî weke xwe bikine kafir. Win jî dibine hevalê wan. Naxwe kesî ji wan nekine serok û mezinê xwe heta yuhacîrû fî sebîlillahî heta ku diriya Allah Teala de hicret nekin. Ev hîcret elemetê ku îmana wa çêbûya. Ku hîcret nekin weke we îmana wa çênebûya. Fe în tewellew eger berê xwe zîvirandin yanî hîcret nekirin da bijî fexuzûhum wan bigirin esîr bikin weqtulûhum wa bikujin heysu wecedtumûhum we wa li ku dê dît wa bikujin wela tettexîzû minhum ewlîyaa Yekî ji wan jî nekine weliyê xwe û serokê xwe wela nesîren nekine alî karvan jî ji xwe re. Yanî nebê werin alî me bikin li ser neyare ya û kafir alîkariya me mislimane nakin ya. Yanî tê bakê kafirekî tê bê were alî min li vî kafirê dî bixe wê çawa kafir werê bike. Ya îro Musliman goye dibe ez musliman im, diçê alî kafira li birayekî xwe yî musliman dixê. Mêzino. Lê kafir nayê alî kafirekî, nayê alî muslimanekî li kafirekî naxê. Mece kafir li kafirî naxê. Alî muslimanî. Kafir tarafdariya muslimanî nake û nayê li kafirekî naxê. Lê musliman goye dibe ez musliman im, diçê bi alî kafirekî li muslimanekî dixê. Îro dewletê NATO ma ne wilo ne. Amerîka û Îsraîl, Birleşmiş Milletler van kafira pê şeş heb serekê NATO hene. Wê her carê herin li dewleteke miletê wê misliman, dewleta ku miletê wê misliman e ha ne dewlet bi xwe misliman e. Wê herin li dewletekê bixin, wê bakine vaqa dewletê Rojhilata Navîn di binê NATOa wa de ne ê bê heydî werin arî me li vê dewletê bixin. Yaw ey Misliman, heke tu dibî ez Misliman im, tu çawa diçê alî NATO û Amerîka û Îsraîl, tu çê li birayê xwe yê Misliman dixî? Iraq, ma Amerîka tenê îşxal kir. 20 sala Amerîka li Iraqê li miletê wê kuşt, bi milyona însan kuştin, bi milyona zarok yetîm hiştin, ewqa pîrekê Mislimana tecawiz kirin. Ma Amerîka bi tenê bû? Ma Îngiltere, Fransa bi tenê bû? Na. Heta ku Amerîka ji wê dê hate Iraqê îşxal kir. Kê rê jê re vekir? Dewletê goyet bê Musliman. Dewletê Rojhilata Navîn. Hewalaniyê xwe vekirin. Eskerê xwe alî wê şiyandin. Lîmanê xwe ji wa re vekirin. Alîkarî ji wa re kirin. Amerîka 20 sala kete Afganistanê de. Ma Amerîka bi tenê Afganistan îşxal kir. Miletê wê kuşt, zarokê wa yetîm kirin, madena wê, petrola wê, madenê wa hemû ji xwe re birin. Ma bi tenê? Na. Dewletê Rojhilata Navîn goyet bê Misliman in, eskerê xwe alî Amerîka şiyandin wê dirê, alîkarî û xulamtî û nobeta wê girtin, hewalaniyê xwe ji Amerîka re vekirin, lîmanê xwe jê re vekirin, Amerîka hat te rehetî dest danî serê. Ya û Misliman bi vî hawayî çênabe, ev ne Mislimantî ye. Got tu Misliman bê, tê ji binê NATO derkevê. Tu di bin emr û fermana NATO de bê tu ne Misliman î. Xilas. Allah Teala dibêje, Lê wela tetexizul yehude wen nesara ewliyaa ba'zuhum ewliya'u ba'zin. Divê Yehûdî û filaha ji xwe re nekine serok û mezin, nekine welî, nekine sirdaş, ne dostê we ne, ne nekine serokê xwe. Ew bi xwe dostê hev û serokê hev in. Weddû, naxwe van kafira dixwazin, lew tekfurûna, ev kafir dixwazin ku hûn jî bibine kafir, kema keferû, bê çawa ew jî bûne kafir, êdî fetekûnûne sewaen, hûn ê bibine weke hev. Naxwe fela tettexîzû minhum ewliyaa, negirin minhum ji wana ewliyaa, weliya, dosta, seroka ji xwe re. Ji wan negirin, heta yuhacîru fî sebîlîllahî, heta ku di riya Allah Teala de hîcret bikin. Feîn tewellew, heger van kafira berê xwe zîvirand û li ser kufra xwe dewam kirin, fexuzûhum wa bigirin, weqtulûhum wa bikujin, wa esîr bikin, wa bikujin, heysu wecedtumuhum, bê we li ku dê wa zetim kir wa re herbê bikin wa bikujin. Wela tettexîzû minhum ewliyaa wela nesîren, ne weliya, ne seroka û ne alîkarvana ji wan negirin. İlla Mesela Allah Teala di vê ayetê de got wara wa bigirin wa bikuşin wara şer bikin. İlla ji xeynî ellezîne wayê got yesilûna îla qewmin. İlla ew kafirê got xwe avêt bin bin bextê qewmekî Got beynekum we beynehum mîsaqun, di navbera we û wana de ehd û peyman û sulh hebe. Yanî me misilmana bi hineka re me ehd û peyman, sulh, me girê dabe û ev kafirê dî jî herê xwe bavêje ber bextê wî, em hingî bi wî kafirî re jî herbê nakin. Bê çawa em bi vî kafirî re herbê nakin, kafirê ku herê xwe bavêje ber bextê wa, em bi wa re jî herbê nakin. Ew cawukum yan hinek kafir wene cem we hasiret suduruhum got dilê wa teng bê en yuqatilukum yanî kafirê got nexwazê bi we re şer jî bike ew yuqatilu qewmehum û nexwazin bi qewmê xwe re jî şer bikin. Yanî hinek kafir tên ji we re dibêjin ji we misilmana re dibê heyra em ne bi we re şer dikin û ne em arî qewmê xwe bi we re şer dikin û ne arî we bi qewmê xwe re şer dikin. Yanî em ê sekinin. Em ne bi we re şer dikin, arî we li qewmê xwe naxin û arî qewmê xwe li we jî naxin. Em bi we re şer nakin. Ha wayê wilo jî kafirê ku me re herbê neke, em jî pê re herbê nakin. Naxwe kafirê ku caûkum were cem we, hasiret suduruhum, dilê wa î teng bên, rehetsiz bin, nexweş bin, en yuqatîlûkum, naxwazin ku bi we re şer bikin. Yanî bi qewmê xwe re nayên, alîkariya qewmê xwe nakin û bi we re di eleyhê we de şer nakin. Ew yuqatîlû qewmehum û naxwazin ku bi we re jî li qewmê xwe xin. Êna xwe wayê wilo Wa re şer nekin. Lê belê ev ayet heta beriya ayeta cîhadê wilo bû. Ayeta cîhadê ku hat ew jî nesix bû. Welew şa'Allahu heger ku Allah Teala xwestibana lesallatahum aleykum wê ew kafir musallatî ser serê we kiribana. Yanî wê ew qewet dabane we û feleqatelûkum wê bi we re şer kiribane. Lê belê Allah Teala çi kir? Ew nexwest. Tirs avête dilê kafira de û bi we re nikarîbûn êdî şer bikin. Fe în i'tezelûkum eger van kafira destê xwe ji we kişand yanî bi we re herb nekirin. Felem yuqatîlûkum û bi we re şer nekir. Ve elqew îleykumus-seleme û bi we re sulh û peyman girê dan. Teslîm bûn ji we re, naxwe fema cealallahu lekum aleyhim sebîlen, Allah Teala ji we re li de'lihiyê wa de ti rê nevekiriye. Yanî hûn nikarin herin bi we re herbê bikin. Kafirê ku werin bi we re şer nekin û sulhê û peymana bi we re girê bidin, hingî Allah Teala rê ji we re li ser wan nevekiriye. Ti rê nevekiriye. Yanî hûn nekarin wa esîr bikin û hûn nekarin wa bikuşin. Setecidûne, hûn ê bibînin gelî bawermendan, axerîne hûn ê hinek kafira bibînin kafirine din, ku yurîdûne dixwazin en ye'menûkum, dixwazin ku ewleyiyê ji we bistênin, yanî li cem we bi virra bê me îman aniya, we ye'menû qewmehum, û herin ewleyiyê ji qewmê xwe jî bistênin, yanî hinek kafir wê ên. Wê êne cem we bi virayê bê me îman aniye deqene hûn ware şer nekin. Û wê çine cem qewmê xwe kafir jî bê em kafir in me misliman xapandin deqene qewmê wa jî bi ware şer nekê. Kullema ruddu îlel fitnetî evê wilo çiqa cara ku li fitnê têne vegerandin yanî bal şirkê ve dawa wa tê kirin bal şirkê ve urkîsû fîha. Xwe tê de diberdin, dikevine şirkê de. Dawa vana çiqa li şirkê tê kirin, xwe di wê şirkê de noq dikin û kufriyê dikin, dibine kafir û dibine muşrik. Avanê wilo fe in lem ya'tezîlûkum eger xwe ji we dûr nekin, yanî dev ji şerê we nekin û we yulqû îleykumus-seleme û sulhê bi we re girê nedin. Û wê kufû eydiyehum û destê xwe ji we nekişênin, qut nekin. Vayê wilo evan kafirê ku xwe ji we dûr nekin û silhê bi we re nekiribin û destê xwe ji we nekişandibin. Vanê wilo wa bigirin, esîr bikin. Weqtulûhum wa bikujin, heysu seqîftmûhum bê we li kûdê wa zetim kir, wa bikujin. We ulaîkum evê wilo, ez ji we re dibêjim gelî mislimanan, cealna lekum me ji we re çêkiriye eleyhim li ser wana sultanen mubînen. Qeweteke eşkere, delîleke eşkere ku hûn karin wa bikujin, hûn karin wa esîr bikin. Mezin e bê çawa her dewletê dinyayê polîtîka wa û siyaseta wa a herbê heye. Ha niha dewletê dinyayê hemû bi hevdu re herbê nakin. Ê ha bayê niha du dewlet, du dewletê kafir a, yek karê bi yekê hincetek li yekê dîtiye bi hevdu re herbê dikin. Newlo yek zulmê li yekê dike. Mesela ewqas sîlah a û êdî ne esker û esker hevdu dikujin. Miletê zarok bê, pîrek bê, îxtiyar bin, bê guneh, bê sûc û sebeb wa dikujin. Her dewletekê siyaseta wê ya herbê ma nîne. Belê ê dewleta îslamê jî siyaseta wê ya herbê heye. A van ayeta, van hedîsa ê dewre herbê ne. Yanî gava herbek çêbibe bi vî hawayî Allah Teala vê çawa behsa tîcaretê, qaîde û qural, hiqûqê tîcaretê ji me re gotiye. Gote tîcaret kir dibe ku tu di vê pîvan û rêbaz û qaîde û qurala de tu tîcareta xwe bikê. Ev serbest ev yasax tê tîcareta xwe wilo kê. Bê çawa Allah Teala di nîkahê de zewacê de hinek qaîde û qural danîne, rêbaz danîne. Tê zewaca xwe bi wî şikilî çêkê. Bê çawa berdan gava jin û mêr hevdu berdin divê ku weke ku îslamê gotiye hevdu berdin. Bê çawa xwarin û vexwarin Allah Teala Jê re hinek qaîde, ehkam, qanûn, emr û ferman danîne. Bê çawa cil û berg, Allah Teala ji cil û bergê me re hinek qanûn û nîzam danîne. Eynî wilo di herbê de jî Allah Teala hinek nîzam, qanûn, ehkam danîne. Kêlîka herb çêbû, em ê herba xwe jî em ê li gorî ku weke ku Xwedê xwestî em ê bikin. Bê çawa xwarin û vexwarina xwe em ê weke ku Xwedê xwestî em ê bikin. Cil û bergê xwe weke ku Allah Teala xwestî em ê cil û berga li xwe bikin. Tîcareta xwe, zewaca xwe, filana xwe, mîrasa, cezaya, bê çino ya herbê jî em ê çilo bi kafira re herbê bikin. Bi kîjan kafirî re herbê bikin. Bi kîjan kafirî re herbê nakin. Ku me herb kir em ê kê kujin, kê nakujin, kê esîr bikin, çilo kin. Allah Teala ev jî ji me re ehkam û qanûn û nîzamê wê daniye. Fêhmbû? Belê gelê temaşevanan me li vê dirê dersa xwe bi dawî bikin bêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.